Silav ji we hemiyan re, vîdeoyeke kurt ji we re pêşkêş dikim. Di vê vîdeoyê de em ê behsa pirjimar û yekjimar di zimanê holendî de bikin. Meervoud en enkelvoud. Pirjimar bi rêzimana holendî bi sê şêweyan tê pêkanîn yan dirustkirin. Ew jî bêhtirya xwe bi serbarkirina ê in wekû çawa zimanê kurdî de a in, em wekû nimûne em bêjin kurd, kurdan a in li vir nîşana pirjimarê ye. Di zimanê holendî de jî ê in e, ên. Ev li bêhtirê gotinan tê zêdekirin da ku bibe pirjimar. Wekû nimûne em bêjin pirtûk, boek. Het boek, yek pirtûk, çawa bê pirjimar dibê boeken, boeken. Ê in li dawiya wê zêde dibê, dibê boeken wata pirjimar yan hejmarek pirtûk, pirtûkan. Du şêweyê dî jî hene bi serbarkirina tîpa s di dawiya peyvan de, wekû em bêjin wekû nimûne letter, letters, letter tîp e, letters tîpan. Tîp yanî herf. Her wiha curekî dî jî heye bi serberkirina bênok piştre s yanî fasla û s ew navê piştre dibê pirjimar. Peyvên ku bi vî awayî dibine pirjimar jî tev jî tîpa dawiyê jê tîpeke dengdara kurt e yanî herf sewtî qesîr. Lewma ev bênok tê nivîsandin di navbera wê û tîpa s de ji ber ku her du wekî hev in. Wekû nimûne. Opa, opa wate kal. Gotina opa dawiyayê tîpa a ye, a. A yeke tenê tîpeke dengdara kurt e, herf sewtî qesîr e, lewma piştî a bênok tê nivîsandin û tîpa s dibe pirjimar. Wekû bêjin kalan, hejmarek kal yanî. Tîpa din jî tîpa î ya kurt e. Nimûne, taksî. Taksî bi tîpa î dawî hatiye, dibê taksîs. Hejmarek taksî. Dîse bênok li jorê ye û tîpa s. Her wiha wekî wê tîpa o, auto, dibê autos. Paraplu Paraplu wata şemsî, pirjimara wê jî paraplus, paraplus. Ev tîp wekû î tê bikaranîn, wekû nimûne baby, baby, baby. Pirjimar jî li vir babies. Eger ev video bi dilê we bê ez hêvî dikim hûn bi hevalên xwe re parve kin da ku beşekî bêhtir.